Xwedê Teala Ezze ve Cel dibêje Wallahu ve Rasuluhu eheqqu en yurduhu eheqqu en yerduhu in kanu in kanu mu'minin. Di vir de em di vê sohbeta ha em qala mirov Xwedê Teala razî ke û mirov razîbûna alemê negerê. Razîbûna Xwedê Teala her însan dixwaze razî Xwedê Teala razî ke. Çunku Rabbê me ya, minnetî wî ser me na. Xwedê Teala Ezze we Cel em kirine însan, ummeta Hebîbê xwe Muhammed aleyhi selatu we selam. Ji vê ewkê ulema dibêjin çê? Bêje îrda'un nasî gayetun la tudrak we îrda'ullahi gayetun la tutrak. Bêje razîbûna xelkê tu nikarî razî bike, Û razîbûna Xwedê Teala tu nikarî terk bikî. Me çiqa xweş e. Îrda'un nasî gayetun la tudrak kes nagihî de we îrda'ullahi gayetun la tutrak. Xwedê Teala dibêje çi? Wallahu we rasuluhu eheqqu en yurduh. En yurduh. Manê razîbûna Xwedê Teala û Pêxember aleyhi salatu we selam bigerê. Û razîbûna Xwedê Teala şeref e. Razîbûna Xwedê Teala Ezze we Cel îkram e. Razîbûna Xwedê Teala Ezze we Cel elametê îmanê ye. Mirov Xwedê Teala çi razî kê? Bi nimêja xwe, bi zikrê xwe, bi duayê xwe, bi terawîhê xwe, bi zikata xwe, bi heca xwe, bi umra xwe. Mirov çi rê hebê mirov Xwedê Teala razî kê baş e. Çunku em jê hez dikin û wî em çêkirina û nimetê wî ser me ne. Wellahî em şev û ro em şukra Xwedê Teala bikê Wellahî em şev û ro şukra Xwedê Teala bikin. Yeke jê mistir her mûkî di serê me de 300 zimanî wî hebê her mûkekî 300 zimanî wî hebê şukra Xwedê Teala bikê heqê Xwedê Teala nadê. Ebeden. Nadê, nikare bidê. Kes nikare şukura Xwedê Teala xweşik bidê, bicî. Îmamê Muslim rîwayet kir di hedîsa şerîf de ji cenabê Ebû Hureyra. Bê pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Inna Allah yerda lekum thalatha. Xwedê Teala sê tişta ji we dixwaze pê razî dibe. Xwedê Teala yerda lekum thalatha. Sê tişta ji we dixwaze. Yerda lekum en te'buduhu we la tuşrikuhu. Hûn ji Xwedê Teala taet û îbadet û koletiya xwe bidine xuyakirin, hûn şirîka ji Xwedê Teala re çênekin. Û en te'tesimû biheblillahi Teala hûn xwe bi şerîeta wî bigirin giş cemî'en we la teferreqû. Ti carê şerîeta Xwedê Teala neqetin û cuda nebin. Îbn Hibban ji diya me Aîşa gotiye radiyallahu anha Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Men iltemesa ridallahi bi sexatin nas insanê Xwedê Teala razî bike li ser hesabê nerazîbûna alemê dibê ez ê Xwedê Teala razî bikim ya tu haş bê tu razî bê ez ê ya Xwedê bikim Ez ê a Xwedê bêjim, tu razî bê tu nerazî bê. Pêxember gotiye însanê ku razîbûna Xwedê Teala bigerê û alemê ji xwe bixeydênê, radiyallahu anhu ê Xwedê Teala jê razî bê. Wa arda nas wê alem ne bi hemdê xwe ji te razî bê. Wextê tu Xwedê Teala razî bikê wê alem ji te razî bê. Wa men iltemesa rida nasi bi sexatillahi Teala însanê ku vêca razîbûna alemê bigerê, û razîbûna Xwedê Teala dêne cîkî dî, Xwedê Teala wê jê were xezebê û alem jê were xezebê. Ji alem jê hes nake û alem jê qebûl nake. Ma Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem apî Ebdulmuttalib, apî Ebu Talib wextê kafir hatine cemê got tu respiyê me yî û tu tu xwediyê me yî û tu Benî Haşim tu mizinê wa yî. Em rica dikin tu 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 biraziyê xwe belayî ji me veke. Ji Pêxember re dibêjin sallallahu aleyhi ve sellem. Li pêxember bela xwe ji me veke. Got bixwazî qîza xweşik em ê bidinê. Bixwazî bê respî min bikine respî. Bibê melik em ê xine melik. Bixwazî bê zengî em ê malê xwe gişî bidinê bikine zengînê xwe. Bes hema ji vî dînê hanakê ji me re newînê. Dînê heq a. Ebu Talib hat ji pêxember re got sallallahu aleyhi ve sellem selama ser razîbûna Xwedê Teala ya. Got kê tu kê tu kê ya biraziyê min werê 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 gotine. Yanê pêxember got çi? Got ya apo. Got ez sond dixwim wî Xwedayê got navê xwe li kesî nekiriye. Got ew tavê bixin vir de û hîvê têxine vir de ez ji dînê Xwedê Teala venagerim heta Xwedê Teala emanetê xwe nistêne. Got ew rojê têxine vir de û hîvê têxine vir de destê min de em bixine melkê dinyayê. Min got ez vî dînê henakê terk nakim heta Xwedê Teala Ezze we Cel emanetê xwe bistîne. Razîbûna Xwedê Teala Wallahu ve Resuluhu eheqqu en yerduhu in kanu mu'minin. Ê şair dibêje çi? Feleyteke tehlu wel heyatu meriretun. Bêje ya Rabbî xwezê tu ji min şêrîn bê, tu ji min razî bê bila dinya te'l bê. Weleyteke terda wel enamu xidabu. Bêje xwezê tu ji min razî bê bila alim giş min nerazî bê. Îza sahha minkel wuddu felkullu heyyinun. Bê wextê orta min te xweş bê her tişt qolayî ye. Ve kulli lezî fewqet turabî turabu. Ê ser rûyê erdê ax wek axê ye ji min re ne muhim e. Tu ji min razî bê bila alem ji min bixeydê. Tu ji min xweş bê bila alem ji min xweş bê. Ê şair dibêje. İbn Receb el-Henbelî bêje femen teheqqeqa enne kulle mexlûqin fit turabî fehuwe turab. Bêje însanê ku zanibê ew ê ser axê ax in. فكيف يقدم طاعته فكيف يقدم طاعة شيء من التراب تزاني عالم سروي آخش آخيا تشاوى طاعتا إنسانش آخي بدي طاعتا سر خداني أرباب كيف يقدم طاعة التراب على طاعة رب الأرباب أم كيف يرضي التراب بسخط الملك الوهاب تشاوى آخش خرازي بكي وتي خداني آخش خو بغيديني Nesredîn Xoca yani qiseta wî ser û ser razîbûnê yani. Mirov tu çi dikê alemê wê bê yani tu çawa bimeşî bê dixwaherî. Tu çawa hem terawîh hat hin bijin dirêj dikê, hin bijî sivik dikê, hin bê giran dikê yani normal e ha. Tu xutbekê bidê bê wala vî gotiye vî qala min kiriye, wala mij mir dibêje, hevê mij mir dibêje, halkî am tê gotin. Televizyon tiştekî bêje, wala ev qala filan kes dike. Ji min qala te dike, qala te dike, qala êdî dike. Ha vêca razîbûna însan tu ji zimanê alemê xilas nabe. Nisredîn Xoca û lawê xwe haşa li kerê siwar bûne hatine çarçiyê. Go ehlê sûkê digo law ji Xwedê natirsê. Ew lawê xwe her du li kerê siwar bûne. Ma ne gun hev kere ha. Ma bigo law kê em dakevin. Go dakete û alemê go law ma çixa bê aqil in. Ma ev kere ha bo ji bo re dimeşê ji bo yê çi? Hema lê siwar bûn. Go law kê min tu siwar bi heyran. Boş çênabî. Lawikî li siwar bû elemê go bavo çi lawikî terbiyesiz e. Rebenê kalo dimeşê ew li kerê siwar bûye. Kalo go lawikê min dakef ey siwar bû. Go ew siwar bû go elemê go law çi kalekî bê şefqet e. Ev rebenê lawik dimeşê ew lê siwar bûye. Li Sedî Xoce re bû go çi? Go bi Xwedê mirov çawa bike min zimanê alemê xilas nabin. Û got, Irda'un nasi gayetun la tutrak la tudrak welakin irda'ullahi gayetun la tudrak. Razîbûna alemê tu nagihî de û razîbûna Xwedî Teala tu terk nakî. Bi qewlekî alê ilmê ye. Kitaba Rehmetul Alemîn ya Şêx Mensûr Kifûrî, Mensûr Fûrî, bijî Hezretê Yehya bin Muad hatiye pirsyarkirin em ê çawa Xwedê Teala ji xwe razî bikin? Pa kî naxwaze Xwedê Teala ji jê razî bê? Her însan dixwaze Xwedê Teala ji jê razî bê. Ê welî, ê şêx, ê ewliya, ê gunehkar, ê biçûk, ê mezin. Her însan razîbûna Xwedê Teala digerî Ezze we Cel. Û razîbûna Xwedê Teala jî meqamekî ji meqamê ehlê Xwedê ye. Got, Eger tu bixwazê tu razîbûna Xwedê Teala bigerê ve her çar tişta li ba xwe peyde ke. En tuqbile en teqbile el ata. Dana Xwedê Teala hindik bê pir bê qebûl ke. Eva yek. Ve te'budallaha fil inqibat fil inqibat. Û tu taeta Xwedê Teala bikê wextê ku rizqê xwe ji te stan. Wextê da em giş jiyê re nimêj dikin lê wextê ku neda mirov îbadeta xwe kêm neke. Innel insane xuliqa helû'a îza messehu'l xeyru şerru cezû'a we îza messehu'l xeyru menû'a. Lê însan wextê dikeve tengayiyê dibê ya Reb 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 wextê Xwedê Teala tengayiyê dirake û dixê xweşiyê de heya wî ji Xwedê jî nemedmîne. Ev du, tu taeta Xwedê Teala bikê di danê de û tu taeta Xwedê Teala bikê di nedanê de. Ve yerda bi edemil ata. Wextê ku bi car kire tiştkî jî nedê te, tu razî bê. Ve yuhdira ala ve yuqbila ala Allahi Teala fil inşirah. Û wextê Xwedê Teala jî Ezze ve Cel da te bitir nebe dîsa jî Xwedê Teala. ji bîr neke. Weke ku gotin Qarûn Ve ehsin kema ehsenallahu ileyk Got çawa Xwedê Teala ji te re baş e, ji Xwedê Teala re baş e. Baş be. Razîbûna Xwedê Teala Ezze ve Cel Hezretê Pêxember got Ebu Hureyra got çi? Got werda bima qeseme Allahu lek tekun agnen nas. Xwedê Teala daye te çi bê hindik bê pir be razî be pê razî be tê ji alemê gişa zengîntir be. Razîbûna Xwedê Teala ne tiştekî hesanî ye. Wallah em giş lê digerin. Em giş lê digerin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Bi şev û roj nimêj dikir heta lingî diwerimîn. Hezretê Aîşa digot Ya Resûlallah, ema xeferallahu lek? Ma te gotiye Xwedê Teala gunhê min kirî û min nekirî û Xwedê Teala giş efû kirina. Got belê. Got çima tu vê îbadete hat kê û xew ji te nîna? Resûlê Ekrem got Efela ekûnû ebden şekûra? Xwedê Teala nehêjayê mirov şukra wî bike. Yekê weke Hebîbê Xweda sallallahu aleyhi we sellem emrî 63 sal. Wê miznahiya ha de wê te'b eziyeta go dît û lingî diwerimîn go diya me Aîşe go rokê go nav li vîna xwe de bû go gote ya Aîşe tu izna min dê go hel te'zenîn en e'bude Rabbî iznê bidî min ez rabim ji xwe re mêj bikim go ya Resûlullah welle tu xwe tu dizanê terka min ji te nabê ya Resûlullah ê taeta Xwedê Teala ya go rabû ser kavoka meşalo sekiniya çokê xwe û dua kiriye aleyhi selatu weselam lê heta di xew ve çûme Resûlê Ekrem maye şiyar lê şevekî elê geram nedît Kum got an pêxember wefat kiriye yan ne li mala. Got min jî dinya tarî bû got destê xwe feland feland got destê min lingê pêxember ket salla aleyhi we sellem ser mêjê got ya Aîşa got tu dibêjî pêxember cem te çûyiye got wela ji xwe re mêj dikim. Yani aleyhi salatu we selam seyîdê kaînata fexra alemê fexra mewcûdata yani razîbûna Xwedê Teala digera. Wallahu we rasuluhu eheqqu en yerduhu in kanu mu'minîn. Ji Xwedê Teala re razîbûna yî tu bigerê, tê alemê ji xwe razî kê. Tê Xwedê Teala jî razî kê. Tu razîbûna alemê bigerê, filan û elan û êdî û êdî tê Xwedê Teala ji xwe bixeydênê û bi Xwedê tu nikarê qelbê alemê jî têxê qelbê xwe de. Xwedê Teala Ezze we Cel çunku qelbê însana destî wî de ye. Ê ku mihebetê bidê ew e, ê buxdê bidê ew e. Ê hizkirinê bidî ew e, ê nefretê bidî ew e. Pêxember gotî Rebbê alemê gotî destê qelbê alemê di nav du tiliyê Rebbê alemê du tiliyê qudreta wî na. Tiliyê ezemeta wî. Çixa bixwazê qelbê ya bizîvirinê. Heta pêxember dua dikir digot ya musarrifel qulub thabbit qelbî ala dînik. Got ya Rebbî qelbê alemê destê te de ye qelbê min tethbîta wî bike ser îmanê. Xwedê Teala Ezze we Cel razîbûna xwe bixê qelbê me. Xwedê Teala van şevê mubarek ji Remezanê û nexasim ê ber dawî de Xwedê Teala Ezze we Cel qelbê me fereh bikê, nûra îmanê têxê, nûra îmanê têxê ruhê me de, têxê qelbê me de, têxê malê me de. Xêr û xweşiyê bi welatê misilmana bidê înşeallah. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.